از 1955 دا قرسی سرخمشه گنده قزلی حاتم دینی 1961 دا مالباتم خوشبر بود امچون İzmir'e navçe tiri zarokatiya من yani 6 سالیه şunda هزارو hatta zankoy من مالباتم از لتری دا دبستانا سرته ناوین و lise من تری دا خواند پشتی 1907 yani امکارم هفته یک اسکتم زنینگه امتحان زنکوی هفته سودا اسکتم زنینگه Eskişehir'i le Anatoli زنینگه Anatoli'yi beşa mühendisi kimyayı من 1907 nehada لور خلاص kır ماموستاتیه kimya mı kır piştivi müze arkeolojide az xabitim mühendis kare mühendisi mi لور İlon hat من istifa kır az ketim nav tekoşina kele kurt piştivi ketim zindani zindani şundacı 1984 da az tahliye bum hatta 1989 hatta ödemi min kare abori bengaha abori pekani pişti vici min xabati saskarna çanda kurdikir 1989 من Armanca من زندان دا evçe bu Enstitüye Paris hattı bu avakırın 1983'da zindanı da من بیست tabi zindanı da navmını çepe Türkçe tekili bu yani reve brevan seru revan jidli zindanı da bu Vana her gavdı got işte em zamanı Türkiye gerek pakış bükün em şoraşa zamanı çandi bükün ariye Türk'arla seni bir de tiştek çepi ödemi ya peki zamanı Kürdiye çaldı çanda Kürdi nera Kürdi xabati zanistiya Kürdiye çaldı من جاجران رد برسی دگوتم پشت شورشی وانایی چاله سر ببه او زندانی دا خیالک من هبو بگو اگر از روزه که در کردم دربا برای از آبوری خود پک بینم پشتی وی یه ترکا سازگی ترکا چه هبه یه کرداجی گرک هبه وی فکر او فکر بین چه bu serimde despeki da grubek revşenbiri Kürt em hatim bahev me hünermençi navbera hebu me navenda çanda Mesopotamya avakır niziki 4 sala ez seruki navenda çanda Mesopotamya bu mekhabati çand hüner u zanisti kır piştivi salek şunda ceme teramenekir me beşa zanisti lवर dahilda grubek revşenbiri Kürt vana eskarım bejim nefşe noti u navbera nefşe hazaru neset perene vana Musa Anter, Taqi Hüseyin, Abdurrahman Dürre, Cemşit Bender, İsmail Beşikçi, Süleyman İmamoğlu ez me 8 kes em hatim bahev Enstitüye Kürdi me avakır. Xabati Enstitüye Kürdi zaten ez Portugal xoda qal bikim yani Portugal'ın yekemin teni birani nine em ya gerek babkın le Portugal'ın yekemin da dirok heye sosyoloji heye ekonomi heye yani abori heye psikoloji heye tekoşina neteva Kürt heye
rêxistinê Kurd û rêxistinê çepê Tirk naberevan da çi derbas bûye ew heye. Tekoşîna zindanê da tekoşîna zindanê heye. Nişanî me bide ji kerema em bibînî jî. Ev pirtûk yani gelek bîranîn hatiye nivîsandin ez zanim lê ewana jiyana xwe nivîsandine lê vir da jiyana min heye lê ev malbatekî Kurd Qersê gundê Qersê Qsilê koçber bûne li wir da çi derbas bî serê wan çûne İzmirê Tireyê civateke nû civateke xerîb nav Tirka da xebat kirine jiyana xwe derbas kirine gelek zulm û zordarî û tedetî dîtine li vir da psikolojiya kolonî heye li vir da nav civata Tirka da me çi tedetî dîtiye çi zorlesî dîtiye ji bo kurdbûna me her tişt li vê pirtûka de heye ya dîrok heye yani hiç hişmendiye dîrok yani karim pirtûka yekemîn hatta 1961 hatta 1990 digire cilda duemin bir anlamın cilda duemin jî sazkirina çanda Kurdî heye avakirina damezrandina neçeme damezrandina Enstitûya Kurdî damezrandina Vakfa Çanda Kurdî Vakfa Çanda Mezopotamya Vakfa Şeyh Said Enstitûya Zanistî Bilgi Enstitû dibêjin Jiyan Radyo Jiyan yani Yaşam Radyo piştûyî Vakfa İsmail Beşikçi başê jî li Kurdistana başûr da vakfekî me ava kir xebatê me li wir da li bandora zanîngeha Dohokê da Sentera Beşikçi hat ava kirin yani ev pirtûka min ya cilda duemîn da sazkirina çanda Kurdî heye ew pir girîng e gelek belge heye li wê pirtûkê da heya niha ser va sazgehana avakirina wan sazgehana qet tiştekî nehatiye nivîsandin ji bo pêşerojê ji bo nîvşên nû ew pirtûk ya pirtûka duemîn rêya wan ji bo likolînera ji bo dîreksiyonera gelek girîng e pirtûka cilda sêyemîn jî xebat em li xebatê çandî hunerî xebatê vakfê dikin hemû meger çekiriye çûn Avrupayê çûn Amerîkayê çûn Avustralyayê li Kurdistana başûr her derê em geriyan wa dername konferans da wak gerame da gelek tişt heye diplomasî heye xebatê çandî heye xebatê hunerî zanistî heye ev jî navê wî pirtûk jî Sarı Hoca'yı da devri alem. Yani Mamosta Beşikçi em hevra geriyan ve xebatî me çekiriye. Va pirtûkana dîroka 5 sal em karim bibînin dîroka Kurda bi taybetî metropolê Tirka da malbatekê Kurd çi hatiye serewî Aliye Perverde Aliye Karî her avayî her beşê da çi dîtine Kurd karin wana bibîne dibistana seretê de zarokekî Qersê yan jî Diyarbekirê li dibistana seretê de mamosta yan jî tişt tedetî bike hemû hevalan tenêninin lê li dibistana seretê evê Tirê da ez sınıfê da tek yek bûm hemû hevalê min Tirk bûn wana zaten mera digotin Boçka ve kî derê ye Boçka ve heye dibêjin Boçka Kurda heye dibin li dibistanê de tedetî me didît kolona da me tedetî didît mesela ez qet tiştekî bîr nakim min Kurdistan nizanibû Kurdistan welatekê me min nizanibû heye rojekî mirovekî bawer dikim 6 salî bû
mera gohun Kürdistan'ı da hatine vera. Yani ve demin farklı ki velatek meheye navevi Kürdistan'ı. Yani Hizranetevi mecmuğumu da zedetir li metropolê de ez gihiştim mezin bûm Hizranetevi ji bo vê awayî mecmuğê me de gelek cî girtiye netevperwerî dilê me da ewqas zêde bûna wî metropolê Tirkiye de ez mezin bûm. Herkes kare ve van Portugal'da xwe bibîne. Yani Başa. hezaran xortê Kürt karin li va Portugal'a jiyana xwe de jî tiştekî bibîne. Ayne ya Xortên Kurd jî de heman Ayneya Xortên Kurd, evet. Pirtûka duyemîn ya mamoste beşikçî Evet. teklêdeke pir mezin ya birastî jî. Ez beşikçi birastî 1976 da min navê wî bîst. Du pirtûk li zanîngehê da ket destê min. Pirtûka yekemin mecburî iskan ya tu emin jî li teksîrê de hatı bu belavkirin Cumhuriyet Halk Fıkrası. Mıva Portukana xwand. Ez pir kelecanî bûm. Ez birastî bêjim Portuga Cumhuriyet Halk Fıkrası hîzrê me da, dilê me da, mecmuê me da şoreşek vek çêkir. Ez kelecanî bûm, girîm, ez pirtûk dixwînim digrîm. Ew pirtûk tesîr ser bandora min, ser min gelek tesîreke mezin kir. Paşê min wê demê 1976 vir da ez beşikçi dişopînim. Takip dikim. Pirtûkeyê wî dixwînim. Riya me 1909 da hatta 89 da hat. Bahev me beşikçi rûberû 1900 avakirina amezrandina neçemê da müvidas kir. Me pêşniyarek kir. Me got em dixwazin tu cenabê ve li navenda çanda Mezopotamya'da beşa zanîstî da bixebite. Wî jî qebûl kir. Musa Anter, Feqî Hüseyin, İsmail Beşikçi, Cemşit Bender beşa zanîstî da xebat kirin. 1909 da me hevra Enstitûya Kurdî ava kir. Wê demê Beşikçi digot destê me da arşiveke gelek mezin heye. Yani nezîkî 20,000 pirtûkê min hene. Gelek belge hene. Ez dixwazim bana bidim xizmeta Xortê Kurda. Başê min jî xandî bû. Mendû serî pirtûkxaneyekî wê hebû Rojavayê Kurdistanê da. Bêxadî ma piştî ew vefat kir. Bêxadî ma hemû pirtûkxaneyê wî belav bû. Hatta marketê da ji bo kaxedan belav bû. Ew pir dilê min êşand. Beşikçi digo ez dixwazim va pirtûkê xwe bidim hizmeta Xortê Kurda. Tabii 1992 da 1993 da ma wê demê rewş wê serdemê rewş baş nebû. Yani risk hebû. Paşê 1995 da ez firar bûm. Beşikçi kit zindanê. 2002 da ez jî azad bûm, Beşikçi jî azad bûm. Dîsa em hatim bahev. Dîsa Beşikçi mira digo em ê vê pirtûkê va pirtûkana va arşîva xwe em ê çi bikin? Min pêşniyarê min gelek derderoyî de hevalî jî hebû. Wana jî gelek digotin em gerek işte ser navê Beşikçi tiştekî avakin, sazgeheke avakin, pirtûkxaneyeke avakin. Lê ev gotin da dima. Yani eger tu hayal bike baş e, gotin jî baş e. Eger kirin tu nebe her tişt balayê. Nêzîkî 2002 hatta 2010 herkes digot ama tiştek gav neha bikin. Mixabin wê demê min pêşniyarek kir Beşikçi. 2011 min got em gerek vaqfeke ava bikin.